Şirovekarê siyasî Emîn Mihemed Beşîr ji Beyrûdê mêvanê min e. Roj baş birêz Emîn Mihemed Beşîr. Destpêkê de dixwazim bizanibim yanî heşt roj derbas bûn. Şer her diçe gurtir dibe, mezintir dibe. Tu arasteya şer çawa dinirxînî birêz? Destpêkê de sibaha we bi xêr, spas ji bo vê derfetê jî. Niha arasteya şer ti kesî pêşbînî nedikir ku bi vê arasteyê biçe ev şerê ku di navbera Îsraîl û Îranê de niha tê kirin. Netanyahu û rêveberiya Amerîka jî ev yek bi rastî ji wan re cihê matmayînê bû bi vî rengî berdewam bike. Netanyahu Netanyahu di wê baweriyê de bû ku di çend demjimêran de şer wê bi dawî bike, wê hemû wan cihên cihên Îranê, cihên giringên serbazgehên Îranê bombebaran bike. Serbazên Îranê her wiha serkirdeyên Îranê jî kuştiye. Îro Îran li ber xwe dide rojane mûşekan berdewam arasteyî Îsraîlê dike. Em dikarin bêjin rast e ne wek roja yekem e hejmara wan mûşekan gelekî kêm bûye. Ev yek jî wateya wê yekê ye ku Îran niha bi hêz e. Îran êrîşên xwe berdewam dike. Di beramber de jî Îsraîl êrîşên li ser Îranê dike lê lê ev êrîşên Îsraîlê jî di warê aborî de rewşa aboriya rewşa aboriya Îsraîlê jî têk dide. Bargiraniyeke mezin li ser Îsraîlê ye. Îsraîl karîbû ku navendên herî mezin yên Îranê bombebaran bike. Ev yek tê vê wateyê birêz Emîn Mihemed ku şer dê berdewam bike. Ez di wê baweriyê de me beriya gotara Trump, Donald Trump me digot ku wê wê çend demjimêrên tenê bin berdewam bin şer yan jî lê piştî ku Trump axivî yan jî peyvdara Koşka Spî axivî ku du heftî pêwîst in ku Trump biryara xwe bide li ser şer kayê şer di berdewam bibe yan jî danûstendin wê bêne kirin di navbera Îranê û Amerîka de ji bo vê yekê niha ez di wê baweriyê de me Îran berdewam e dirije li ser şer rije li ser mercên xwe xwe radest nake, Amerîka jî rije li ser radestkirina Îranê. Baş e berdewamiya şer di sûda kê de ye? Yanî di sûda Îranê de ye, di sûda Îsraîlê de ye berdewamiya şer? Helbet bergiriya Îranê ew ê ku zêdetir bergiriyê li xwe bike wê şer di sûda wî de bide yanî mifa wê jêr re be. Amerîka Îran biborin Îsraîl wek hûn dizanin hêza wê gelekî pêşketî ye. Pêşketiye li Îranê rast e hêza wê ya bergiriyê gelekî kêm e lê xelkê wê li gel wê ye, li gel hikûmeta xwe ye. Eya rêveberiya Îranê dikare ku bêtir bergiriyê li xwe bike, bêhtir dibêje ez serkeftî me, gotara gotara xwe jî gotareke mezin bide li pêş xelkê xwe. Lê Îsraîl di beramber de Îsraîl zimanê ziyaneke mezin digiheyê wê xelkê wê lêpirsînê li hikûmeta Îsraîlê bike ji ber ku karim bibêjim nirxê vê vî şerî wê gelek bi li ser aboriya Îsraîlê. Îsraîl opozisyona wê heye, opozisyona wê jî gelekî bihêz e. Wê lêpirsînê li hikûmetê bike piştî. Baş e nuha ger mirov rewşa navxweyî bigirê dest, birêz Emîn Mihemed Beşîr, nuha li ber çav e ku rewşa aborî ya Îsraîlê di roja îro de ji ya Îranê gelek baştir e, piştgiriya navneteweyî ji bo Îsraîlê gelek zêdetir e li gora Îranê. Tu di vê derbarê de tê çi bêjî? Belê, rast e Îsraîl hevpeymanên wê gelekî zêde ne, alîkarî jê re têne kirin, alîkariyên serbazî, pişta xwe bi Amerîka ve girê dide û ku dizanin Amerîka welatekî gelekî mezin e. Li Îsraîlê nav xwe ya Îsraîlê partiyên opozisyonê hene, ev partiyên opozisyonê Piştevaniya Netanyahu kirin di ku pişte gotin ev şere şerekî man û nemanê ye piştevaniya xwe ya temam dane hikûmetê dane. Lê heger şer berdewam bû dibe ku navxweya Îsraîlê liv û tevgerek tê de bibe opozîsyon nerazîbûna xwe nîşan bide wê demê Îsraîl nikare vê şerî berdewam bike ji ber ku Îsraîl welatekî demokratîk e, opozîsyon jî di nav heye, partiyên siyasî di nav heye, hilbijartin heye, wê lêpirsîn li gel hikûmeta Netanyahu bê kirin. Lê li aliyekî din li aliyekî din li Îranê rejîmeke rejîmeke ku Opozîsyon lê nîne li nava Îranê, opozîsyona Îranê ji derveyî Îranê ye. Ew bi xwe biryara xwe dide, xelkê wê li gel wê ye. Ew biryara şer dide, ji ber wê yekê ev yek jî dihêle ku Îran axaftina wê di nava şer de bihêztir be ji ya Îsraîlê. Tenê dixwaze rejîma yê bimîne. Tu zanî di raya giştî de ev mijar gelek tê axaftin. Mesela gava ku em li ser şaşeya li ser ekrana televîzyonan dibînin, em wêneyên bes ê Îsraîlê dibînin. Em Tel Avîvê dibînin, Qudsê dibînin, ez ji te re bêjim Heyfa dibînin. Lê dîmenekî ku ev ev şer encamê wê çi ne ku ji Îranê derdikevin nîne. Gelo ji bo ku raya giştî li ser vî şerî xwedî agahdariyekê bê, bizanibê di vî şerî de çi dibe, tu wekî şirovekarekî siyasî çawa dinirxînî vê rewşê? Helbet ev pirseke bi rastî gelekî giring e. Li Îranê em dibînin ku li medyayê em dibînin ew dîmenên ku tên li nava Îranê ew êrîşên Îsraîlê ji ber ku hûn zanin medyaya Îranê arastekirî ye, medyaya Îranê sînordarkirî ye. Nikare her tiştî belav bike yanî dîmen belav bike. Em nizanin gelek tiştan li ser li ser Îranê me nedîtiye. Hin hin caran li derdikevin ew dîmenana ew jî di riya di riya medyaya Îsraîlê re tê me belavkirin ku ka ev êrîşên Îsraîlê li kû de ne. Di beramber de jî Îsraîl ne wisa ye. Îsraîl em dibînin ku ew kenalên navdewletî wê erebî hemû li Tel Avîvin li Îsraîlê ne, kamîreyan wan li wê de ye, bi dûvçûna van bûyeran dike. Berdewam ew ew mûşekên ku dikevine xwarê yekser rûmala wan e tê kirin ev yek tê cudahiyek di navbera her du welatan de heye di warê azadiya medyayî wê yek em dibînin ku ev yek jî Îsraîl dema ku van tişta jî tê belavkirin Îsraîlî jî dixwaze ku Amerîka tevlî şer bibe welatên din jî piştevaniya Îsraîlê bikin ev wêne hemû jî sûda wê ji Îsraîlê re hene heta ku Amerîka tevlî şer bibe, Kongresa Amerîka tevlî vê meseleyê bibe, Ewropa tevlî bibe heta piştevaniya Îsraîlê bibin ew jî tevlî şer bibin piştevaniya Îsraîlê bikin. Birêz Emîn Mihemed Beşîr tu li Beyrûdê, Lubnanê, Hizbullaha Lubnanê di vê derbarê de helwesta gelo diyar kiriye û gotina wê jî wekî berê derbas dibe, gotina wê ew hêza xwe heye wekî ku berê hebû. Di vê derbarê de ger nirxandina te bigire. Derbarê Hizbullaha Libnanê niha ez karim bêjim helwestên wan ne yek ne yek in di nav destpêkê de daxuyaniyek derxist ku ew naxwaz tevlî şer bibe destpêkê de me ev yek bilind nirxan bi rastî ji bo ku xêr bi ji bo Libnanê ji bo berjewendiya niştimaniya Libnanê. Lê piştre Neîm Qasim duh bû Emîdarê Giştî Hizbullah behsa wê kir ku ew li aliyekî nabin ew ê piştevaniya Îranê bikin heger ev şer ev şer berfireh bibe yan jî Amerîka tevlî wê bibe ew ê jî destê werdanê bike. Lubnan ev yek red kir bi rastî naxwaze Hizbullah tevlî vî şerî bibe. Nabe mîlîşiyat li nava xaka Libnanê tevlî vî şerî bibe tevî ku çi girêdana wê bi Îranê re hebe lê çê nabe yasayê Libnanê vê yekê qebûl nabe ku ev mîlîşiyat derbasî nava vî şerî bibe ji ber ku ev yek wê ji bo Lubnanê ne baş be. Xelkê Lubnanê bi ti awayî vê yekê qebûl nakin. Ev daxuyaniya Neîm Qasim Emîdarê Giştî Hizbullaha Lubnanê red kir ji ber ku Lubnan serweriya wê heye, yasa li Lubnanê heye. Ev biryareke niştîmanî ye, pêwist e pêwist e Libnan ji vî şerî dûr bikeve. Baş e îro Wezîrê Derve yê Îranê Iraqçî li gel wezîrên derve yên Almanya, Brîtanya û Fransa dicive. Herwiha berpirsa peywendiyên derve ya Yekîtiya Ewropa jî beşdarî dike. Li gora baweriya te ev yek dikare bibe pêngavek ber bi rewşekî pozîtîftir, rewşekî zêdetir erênî, şer lawaztir bike, tu çawa fikir dike? Ez di wê baweriyê de min rola Ewropî Niha gelekî kêm bûye di vê dema dawî de, taybet piştî hatina Trump li ser desthilatê li Amerîka, niha nakokî di navbera Yekîtiya Ewropa û Trump de heye, niha rola wan piçekî kêm bûye, ne roleke gelekî mezin e, taybet di vê krîzê de. Ez dibînim ku Donald Trump gelekî gelekî li rola Ewropî nabîne. Ewropa jî di beramber de dixwaze ku navbênkariyê bike. Beriya niha beriya şer jî beriya şer jî Yekîtiya Ewropa roleke lîst di vê derbarê de wek hûn dizanin Îran wek hûn dizanin Ewropa dibîne ku pabendî wan biryarên Dezgeha Etomiya Navdewletî nebûye Ajansa Etomiya Navdewletî. Ev raportek Yekîtiya Ewropa belav kiriye li vê derbarê de. Niha Yekîtiya Ewropa îro helwesteke tenê temaşekir e bi rastî tu bandora wê li ne ser Netanyahu ne li ser Amerîka jî heye ji bo rawestandina vê êrîşê. Ez di wê baweriyê de me ku tenê roleke navbênkar dilîze heta ku nerînên her du aliyan bigîne hev lê roleke wan ya aktîv nîne. Ev şer ew yek tekez kir ku polîsê yekem li hemû cîhanê ku şera şeran dike Amerîka ye li hemû cîhanê tenê ew dikare şeran rawestîne şeran bike ev yek hatiye yekalîkirin û Ewropa nikare tiştekî bike. Niha dengoyek heye tê gotin ku peywendiyek di navbeyna Amerîka û Îranê de heye. Peywendiyeke nehênî li ser destê welatekî sêyem, taybetî jî Uman tê bîra mirov gava ku ew behs tê kirin. Her wiha Donald Trump dibêje ku deriyê Washington bo Îranê vekiriye, heger bixwazin dikarin werin û du hefte jî destnîşan kiriye ku dê Amerîka helwestekî çawa werbigire. Ev helwesta Amerîka û sekna Îranê jî ji bo diyalogekê li gel li gel Amerîka tu çawa dinirxîne? Me dît destpêka şer de helwesta Îranê eşkere bû ku ew wê nedixwest tevlî van danûstandinan bibe, tu pêngavan bavêje, neçe Gera şeşem ya ku li Mesqet wê hatibe lidarxistin, ev helwesteke eşkere bû, nedixwest vegere danûstandinan bi rastî piştî êrîşê. Lê piştî du rojan ji van êrîşên Îsraîlê, piştî helwesta Donald Trump ku got danûstandin heta niha vekiriye, me dî bê ku Îranê daxuyaniyek derxist ku ew Ew dixwaze careke din vegere danûstandinan heger êrîş were rawestandin. Ev jî helwesteke pêşketî bû wê demê. Ev helwest Îranê Îranê tê gihişt ku ev êrîş heger berdewam bim dê rewşeke xerab bi ser wê dibê ser wê de were. Wek hûn dizanin êrîşî wan dam û dezgehên etomî kir yên Îranê. Niha rejîma Îranê Îranê dixwaze vegere danûstandinan. Ez karim bêjim hinek hinek pêwendiyên nehênî di navbera wan de hene. Niha Trump Digot, Ez ê di 48 demjimêran de ez ê biryareke yekalîker bidim, lê piştekî paş vegeriya. Piştre behsa du heftiyan hate kirin. Ev ev yek ev yek dibe dibe ku pêwendî navbera wan de hebin nehênî. Rejîma Îranê Niha bi danûstandinan qebûl kiriye, ez dibêjim danûstandinên nehênî di navbera wan de heye heta ku parastina rejîma xwe û hikûmeta xwe li nava Îranê bike. Heger wisa neba em ê çûbana em ê çûbana qonaxeke din di nava nakokên navbera Îran û Îsraîlê de. Spasiya te dikim Emîn Mihemed Beşîr ji Bêrûdê li gel me bû.